لدیف آمارا هاتیا خویاکرین د چارچوب کنفرانسی پیداچونا سالانه ریوبریا گشتیا ساخلمیا پارێزگەها دهوکê di sala 2015 da 62761 zarok ji dayk bûne û 5007 kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Dîsan kuya giştiya nexwişên seredana dezgehên saxlemiyê kirîn 5.555.427 nexwiş bûne. Her di çarçovê vî konferansî da rêveberê giştiyê saxlemiya parêzgeha Duhokê da xuya kirin ku ew neşayîne wek pêwîst di îsal da xizmeta awareyan bikin. Astê xastê vî xelkî newekî astê xastê êkiyel Duhokê. Şev û roj xizmetet pê tişte. Wezê wî yê derûnî wî yê tenduristî zûrê baş nîne. Ji ber hindê jî ew xizmetê heyne û nel dîv dilê wan in û nel dîv dilê me ne her çend me zûr bi zavkiriye em bişên xizmeta bigehîne hemî xelk. 5 projên xizmetguzariyên saxlemiyê li Sinûrê parêzgeha Duhokê hatîne rawestandin ji sedemê qeyrana darayî. Ji wan projeyan jî proje çêkirina nexwişxana Penceşêrê ku bi gotina rêveberê giştiyê saxlemiya Duhokê bûye eger ku ew neşên çareseriyên tîşkî ji bo tûjbûyên Penceşêrê li Duhokê bikin. Di demekê da ku îsal da 408 tûjbûyên nexwişiya Penceşêrê li parêzgeha Duhokê hene. و کمتر بوده و 10 تشتی هاتنا آوردن شێرپەنجە نەخۆشخانەی 200 تەختی مناڵبوون نەخۆشخانەی 300 تەختی ئیمێرجنسی نەخۆشخانەی 100 تەختی بەردەڕەش و کارەکان تا ڕادەیەکی وە خەستەخانەی 100 قەڵەوێری شیلاتزێ تا ڕادەیەکی باش کارەکان بەڕێوەچوو بەڵام بەداخەوە بەهۆی قەیرانی داراییەوە ئەم پرۆژانە وەستاوە ji ber gîrobûna nexwişxana Penceşêrê بویه هنده او نخوشید پیتوی درمان هنه بله او پیتوی پتیشکا کیر یان نخوشی چاره سری پتیشکه اول دهوکه نینه و نخوشید مزور آزارت کشن چپچنه هولیره امچنه سلیمانیه. پترین گوتن و آخفتنین ده کنفرانسی پیداچونا سالانه ساخلمیا پارێزgeha Duhokê de hatîne kirin gazinde û rexnebûn li ser wezareta saxlemî û hikûmeta herêmê ji bo kêmiya dabînkirina xizmet guzariyan bû vê parêzgehê. Dilşad Hîm û NRT Duhok.